شاندار نافدولتی تایبەت ji bo Sûriye Stîvan Dîmistora di civîneke Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ragihandî got ew ê di dawiya mijdara bê de dest ji karê xwe bikişîne ji ber sedemên malbatî li gorî gotina wî. Dohe di civîneke Ewlehiya Navdewletî Dîmistora xwekişandina xwe ji kar ragihand. Bi vê yekê Dîmistora piştî 4 sal û 4 heyvan li ser destnîşankirina wî wekû şandarê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê derbas dibe. Dîmistora di gotina xwe de diyar kir got tevî destkeftên serokiya rejîma Sûriyê Beşar el-Esed lê çareseriya siyasî ji hemiyan girîngtir e û tekez kir got ew geşbîne bi heyva wî ya mayî. Got bi gotina wî heyvek bi tenê dikare bibe 100 sal di siyasetê de. Dîmistora her wiha eşkere kir got emîndarê giştî Netewên Yekgirtî Antonio Guterres daxwaz jê kiriye got vê heyva wî ya dawî de komîta destûrî pêk bîne û diyar kir got ew ê di heftiya bê de seredana Sûriyê bike ji bo vê mijarê. Stîvan Dîmistora ew şanderê sisiyan bû yê hatibû destnîşankirin ji bo Sûriyê. Piştî emîndarê giştî Netewên Yekgirtî Kofi Annan û dîplomatkarê Cezayirî El-Akhdar El-Ibrahîmî got her dukiyan jî dest ji kar kişandin. Çavderên siyasî ragihandin got eger heye got şanderê Netewên Yekgirtî yan Kopîş yan Wezîrê Derveyê Berê yê Cezayirê Ramtan li Emam re û şanderê Netewên Yekgirtî ji bo Rojhilata Navîn Nikolay Mladînov û balyozê Norwîc ji bo welatê Çînê Geir Pedersen cihê Dîmistora bigirin.